Belê temaşevanê hêja niha di stûdyoyê de jî mamoste Ferîd Reşîd cêgirê Serokê Encûmena Sivîl ya Efrîn û mamoste Riyad Ehmed endamê Encûmena Sivîl ya Efrînê mêvanê min in. Mamoste Riyad cem te dest pê bikim. Ev civîna we li gel Serok Barzanî li ser çi vexwendinekê bû, çawa kar jê re hate kirin ta ku ev hevdîtin li gel Serok Barzanî hate encamdan? Birgî saeta we xweş û spas ji bo qenata Ark ev mecra ji me re vekir. Gelek spas mamosta. Û sax bî. Û em ke wek encûman yê sivîl ê Efrîn li derva em hatin vêrê û saeta cenabê serok cenabê serok xweş pir xweş Ji me re mecal vekir, em hatin gel wî û me gelekî behs kir bi wedeyê Efrînê. Wedeyê Efrînê me bi gelekî behs kir. Wedeyê dagirgirtinê Efrînê û îhtîlalê Efrînê û siqintî û zilm û zorê ser Efrînê me gelekî behs kir û teben pir bi kêfxweş bû cenabê serok û tiştin cewherî gotin ina em ê biqedimînin. Em ê çawa bikin ji bo Efrîn, em çi feydakê li Efrîn bikin di vê wed'ê de û miletê Efrîn hemînaka teqrîben ketî wed'ekî yanê bi erebî dibêjin le yurse alê. Baş e mamoste Riyad ûnoka şanda Encûmena Sivîl ya Efrînê çi prose çi meşrû di ber destê we hebû we hat ji Serok Barzanî re pêşkêş kir da ku gotûbêjiyeke berfireh li ser werê kirin ango kar di pêşerojê de li ser werê kirin. Bi Xwedê hedefa me hedefa me ev çarî heştan me kongir çêkir li bajarê Bonê yê Almanya çarî heştan me çêkir û me ketê ji wê mu'temerî derketin û ji bo wê me got em ê karekî bikin û şixulî deh heyva me soz xwestin mew'îd xwestin ji gel ser cenabê serok û tu zanî jî wed'ê îqlîm Kurdistan întixabat hebîn û tişkê zehmetî be em werin û nûka jî mecal ji me re vebî em hatin gel serokî me got em ê ka çi bikin em ê pê bişêwrin em çi bikin nûka di vê zerfî de û Efrîn kesî xwe teb'an kes nûka xidin li Efrîn nake û cenabê serok hew el wehîd nûka el wehîd xidinî li Efrînê dike. Yanî wextê me bi hev re axaftî û me di civina hîro de Teqrîben em pê hesiyan kenî welatak Efrînê, welatîk Efrînê wekî min û eyekî Efrînî çayî kurmênc. Belê. Baş e mamoste girîngtirîn xal ango amaje çi bûn ku Serok Barzanî amaje pê dan da ku hawarçûna Efrînê ve were encamdan ango karek ji bo Efrînê were kirin? Bi Xwedê got Efrîn di zor û zehmetîkê re naka derbas dibe û em gî hemî zanin qeratin diwelî dewletin ezma li ser Efrînê hatin tebqandin û Efrînê wisa naka bimînê ge Rûsya û Amerîka li hevdin nekin Efrînê wisa bimînê bes Efrînê her vegerê înşallah ê vegerê û û sozin dan cenabê serok sozin dan û em ê li gel UN û gel hikûmetî Amerîka û hikûmetî Rûsya û hikûmetî Îran heta got Hikûmetî Tirka got em ê dextekê çêkin ino bes li ser Efrînê qolayî bikin, bi sûnahî bikin û li hev mileta dernekevê, milet bimînê. Baş e mamoste di vê şandê de ya ku we serdana Serok Barzanî kirî şand ji kî pêk hatibû? Bi tenê ew kesên ku ji derveyê Efrînê diman yan got şandên xwecihî ji nava Efrînê jî di nava şanda we de hebûn ku we serdana Serok Barzanî kir yan ne? Na, kes di nav me de derveyê Efrînê nîne bî. Nîne bî. Serok wana xwest, serok wana xwest wefdek ji bo Kurdê Efrînê were. Mebesta em ew e mamoste, di nava şanda we de kes hebû ku ji nava Efrînê hatibê taybet ji bo şandê? Na, me dixwest, me dixwest ji meclisid mehellî id naka yê li Efrînê kar dikin û siheta wan xweş, hewna jî bi erebî dibêjin cindî li mecbûr, bes zirûf tu bi xwe zanê zirûfin li ser wana hene nikan ji Efrînê derkevin. Me dixwest hewna jî di sê endam, çar endam bihatana li gel me bi serok re bicivîna. Baş e mamoste wekû di civîna li gel Serok Barzanî de hûn rûniştî, we Serok Barzanî ji hûrguliyên ku binpêkirinên derheqê xelkê Efrînê de tê kirin we agahdar kir. We Serok Barzanî ji we çendê agahdar kir. Ew hûrgulî çi bûn? Dikarê ji min û temaşevanan re bêjê çi derheqê xelkê Efrînê de dema ku encûmen hatine avakirin we çi tomar kiriye ji we binpêkirine? Temam. Hev ême em destpêkê kongreyê mu'temer ê li Entabê yê Tirkiyê çêbî. Em çûn wêrê û em li Ewropa jî li Ewropa jî me encumanek çêkir. Ji ber ser vê esasê me got em ê karekî bikin û teban jî em hatin. Eva jî dimnî dimnî vê karî ye. Hevziyarê me evro li gel cenabê serok dimnî vê karî ye gibhês em tiştekî biqedibînin ji Efrînê re. Belê. Baş e mamoste heta weke niha we çi belge kiriye? Bi belge wesîqa. Wesîqa naka me pir tişt qedimandin wesîqan me qedimandin ji întîhakatan. Wesîqet întîhakata ji bo zulm û zoriyê milet dibînê teban gî mewsûq in ev tiştna li gel me hene ewna. Ewna jî ê rabin cîhetin teban ji bo zextê ji bo tiştekî ji bo zextek ser milet sivik bibe. Baş e mamoste li ser astên navdewletî heta weke niha encûmenên xwecihî yên Efrînê çawa kar kirine? Bi nerîna te di astê pêwîst de bûye karîne dengê Efrînê, azarên Efrînê bi civaka navdewletî bikênê? Temam. Yê derve li Ewropa taban çalatîk berî vê li Bonê me rê xist ew çalatîk ji bo Efrînê ji bo ena em dengê xwe dengê Efrînê em bigînin bigînin hemî dinyayê em bigînin hemî dinyayê ena bibînin ena Efrîn di siqintîkê de ye di zulm û zorekî de ye û em jî naka tiştekî din hazir dikin tiştine din hazir dikin ji bo çalatîk li bajarê Frankfurt di dî yê mehê yanzda rojê înê çalatîk li li beramberî Konsuliyetê Tirko heye îhtîsam jê re dibên bi erebî îhtîsamek silmî em kê çêkin ji bo dîsa em dengê xwe bigînin hemî dinyayê ino Efrîn wisa dibe û alîkarîkê ji me re biqedimînin ji bo miletî me ji bin zulm û zoriyê derkeve. Baş e mamoste gotina we ji xelkê Efrînê re ew ê ku niha derbider in, di rewşeke gelekî xirab de derbas dikin jiyana xwe, gotina we ji we re çi ye, wê çi ji we re bê kirin di pêşerojê de yan jî weke ku tê gotin tevaya ku tê belgekirin dibêjin hewl tê dan ku demografiya Efrînê were guhartin, rewşa Efrînê bi tu awayekî nelebar e û rewşa wê têk çûye. Gotina te ji we xelka re çi ye? Xwedê ev wedeya Efrînê hîro me gelekî behs kir li ber cenabê serok ino hev tiştnî çê dibin ino got em muttelî in cenabê serok got em muttelî in got em hemî zanin got înşallah Efrîn ê vegerê Efrîn ê vegerê yê kurda Efrîn ê vegerê wekê berê û ti zerf zerf in ku ser me re derbixin salê 75 a û enfal û kîmawî got dîsa me hemî me got kurdan kurd neman û dîsa înşallah ênê ê vegerê ser wetê xwe yê berê. Baş e mamoste Ferîd zê berê xwe bidime cem te jî bibûre dereng jî ketime heta berê xwe da cem te lê ev serdana we ji boy serok Barzanî bi nerîna te çi girîngiya wê hebû wê çi bandorê li karê we bike weke encûmena sivîl ya Efrînê û tevaya encûmenên ku li Efrînê kar dikin bandor yan got tesîra wê wê bi çi rengî bê handaneke dafeek ji we re peyda kir? Gelek spas. Zor spas serek ji Serok Mesûd Barazanî re bi xwedê fêda pirê bibe û got dengkirina Serok Barazanî, Can Mesûd Barazanî tiştên baş bike bi me re û kê xizmetkî baş li Efrîn bike û bi Efrîn jî di dilê me hemiya de em tiz û bî Efrîn ji bîr nakin. Belê. Û soz da dayî me bi Efrîn nare Efrînê vegere ji Kurdan re. Efrîn ew Efrîna ye. Û ez ê muhawele pir bikim û zirûfên me ku diwanî musaede nake em tiştî bikin, em tiştî biqedînin, em rêya Tirkiyeyê jî girtî û rêya Sûriyeyê jî me re girtiye. Got me di du roja de mane Kobaniyê, me du roja de me ew stand û em çûyîn me ava kir. Bi sê Efrînê naka tiştî duweliyê, ser tiştî duweliyê, destê duweliyê naka heta îtîfaqek mabînê Rûsya û Amerîka de çênebe, got îşala jî ê bibe, got tiştî ê dirêjê bide bes. Yanî îşallah ê çêbibe û fe'len ê çêbibe û em Efrîn bernadin. Ev întîhakatê ku derheqê xelkê Efrînê de têne kirin, karê we heta weke niha ez ê weke me pirs arasteyî mamoste Riyad jî kirî we tewsîq kirine da ku di pêşerojê de di em bêjin mehkemeyên navdewletî de hûn karibin mafê xelkê Efrînê wê ku mafê we hatiye xwarin bi dest ve bînin. Taban herê me tensîqat kirin û em ê karê xwe bibînin, di ew ê dalî de em ê gî bikin û em ê îtîfaqakê bisînin. Em ê karê xwe bikin û bi sere bikin. Em nas kirin. Her derîkî em ê xwe lêxin û xaseten li Ewropa em nas kirin, em dişixulin. Baş e mamoste, hûn weke Encûmena Sivîl, Meclisa Medenî ya Efrînê. Çawa alîkariya pêşkêşî xelkê Efrînê dikin yê ku di nava Efrînê de ene û kesên derbider yên ku nazih em bêjin alîkarî çawa bi ser we de têne dabeşkirin dema ku pêwîstiya wan bi alîkariyê ye? Walayi keke em ê alîkariyê niha em ê bikin û em dikin înşallah em ê bi hedefa wê bes naka zirûfê me musaade nake me re û encama me niye em ê destê xwe pê kirî û em ê înşallah karekî baş bikin ji Efrînê re û em ê înşallah naka miletê me Efrînê li Şehaba teqrîben 200 kesî li Şehaba ye em dixwazin vê mileta vegere û me heta vê tişta cenabê serok Kira got, Me got 200 miletê me li Şehaba heye, em dixwazin vê miletê vegere Efrînê û înşallah ê vegere Efrînê binê Efrîna berê a Kurda. Rû ten Efrîn nabê ne a Kurda bê. Baş e mamoste, proje ango meşarî'ên we yên encûmenên xwecihî ji bo yê pêşeroja Efrînê çi hene, çi li ber destê we heye, we çawa kar li ser we kiriye? Dema hûn karê xwe bi rê ve dibin, hûn îdare karê xwe dikin weke encûmenê sivîl, çi astengî ango zehmetî Suubat dêne pêşiya we ku karê we birêve neçê. Niha em ni me dest bi karê xwe kirin. Belê. Me berî vê kar nekirin, me meketa wê xwe çêkirin, mekatê me çêkirin, me cemîya xwe çêkir, em ê niha ava dikin pê dişixilin û niha wekê birayê kekê me Riyad gotî du diyê yazda em kir pîşa sefera Emêrkî, sefera Tirkê, em kir îtisamekê çêkin û îşallah em ê karekê biqedînin ji Efrînê xwe re. Baş e mamoste Ferîd bibûre 40 cem we heye ji bo vegera nazihan ew xelkê ku niha di kempên bindestê PYD'ê de mane we çi kar ji bo we kiriye da ku vegerine ser mal û milkên xwe? Bi xwedê heta niha me ti kar nekirî bes berî vê me tewlîq kirin û vegerin ê me esef zirûf nikarin vegerin. Baş e mamoste Riyad zê dubare xwe berê xwe bime devte. Pirsa herî girîng derbider in, rêgirîkirin li guhartina demografiyaya Efrînê. Rojane dar û bax û xabatên Efrînê têne şewitandin. Ji ber çi rêgiriyek li vî karî nayê kirin va tawanan derheqê xelkê Efrînê, demografiyaya Efrînê, ji ber çi hûn kar li ser vê çendê nakin? Bi xwedê gelekî vê weda wedakê hesas e. Gelekî behsê vê tiştî me kir û û meclisid me yî mehelî li ser erdê hew mecal ji wan re venakin ew hikûmetê îtîlaf û bi û di bin çavê hikûmetê tirka de ti mecalê nadinê karekî xwe karekî wisa bikin şewitandinê dara dest dînandinê ser zeytûnê milet û kesî ber nadin ji nav nav zeytûna ke zeytûnê dixwe biçinin pê biêşin. Yanî heva meclisid me yî li ser erdê ti mecala noka nadinê bes cenabê serok we'd da got em ê dextekî hunin li ser hikûmetê tirka û ji bo vê tiştî ino meclisid mehelî li ser erdê karekî bikin ino vê tiştî sivik bikin li ser milet. Dawîn gotina te ji xelkên Efrînê re yê ku berxwedan kirine û heta niha jî di Efrînê de mane û ew ê ku vegerhene ser mal û milkê xwe jî çi ye? Bi Xwedê em ê ji wan re bêjin, Şûra me yê demakî Cenaba Serok pir ew rihekî ew da me got em ê li pişt we biskinin em naskinin û me jî jê re Got, me soz kir, me got Efrîn jî milyonek kesî Efrînê dimnî ew 48 milyonê Kurd hewrismalê cenabê Serok e û em bi hêvî ne wedeyê Efrînê ji hana baştir bê wekî cenabê Serok ji me re soz dayî û wehd dayî. Baş e mamoste Ferîd, gotina te ji xelkê Efrînê re heman pirsyar ew ê ku di nava Efrînê de mane û berxwedan kirine û vegerane ser milk û malên xwe tevî hemû nexweşî û astengî û sohbatên ku li pêşiya we jî hîne Li ser mal milkê xwe mane çi ye tu ji war bêjî? Ez ê zûr ta şeşhevê miletê bi Efrînê re. Belê. Li ser milkê xwe mane û fe'len wekê te gotî ka girê me, xakê me li mala xwe mane û zûr zûrfê naka li ser hene, zûrf li mek li ser hene, rojê hir û destê xwe dane ser zeytûna, zeytûna rêj dikin û dara qut dikin. Belê. Em ji miletê xwe dixwazin ê li Şehaba mane hemî vegere Efrînê. Efrînê kevin vanê ji nav hatine ji Bogota û ji Fderaj vegerin mekanê xwe. Hefir bifikirin nav milkê xwe, malê xwe, ser erdê xwe. Û zûr ka ji miletê me Efrînê re fela heta royo di Şehbatê de hene û li ser erdê xwe sikinînin û û heta yanî nan tine, av tine, karebe tine û demîş dibin û û kar dikin û sikinînin di mala xwe. Belê temaşevanên ja gelek spas ji bo mamoste Ferîd Reşîd cêgirê Serokê Encûmena Sivîl ya Efrînê û gelek spas ji bo mamoste Riyad Ehmed endamê Encûmena Sivîl ya Efrînê ku li stîdyoyê li gel min bûn.